Babê Larayê temenek di nav xwendin û dîvçûnê de biriye ser. Ew parêzgehbûna deşta Neynewa bi xewneka mêjîne dibînît. نرى في ذلك إذا كان المحافظة المطروحة. Em dibînîn eger parêzgeha pêşniyarkirî pêgeheke siyasî û civakî û keltûrî bo me dabîn biket, ne bi tenê ez, sadetirîn kes dê digel vî projeyê bît, dixwazîn ser bigirît. ونطمح أن يتحقق ذلك. Welatiyên Krîstiyan li deşta Neynewa boçûnên cuda li ser bi parêzgehbûna devera xwe hene, lê pitiriya wan bi pêngaveka erênî dibînin. Eger parastina nîvdewletî hebît baştir e. Cudabûn ne di berjewendiya deşta Neynewa û her parêzgeheka dî de ye. احنا نرحب بهذا المقترح كلش زين. Em pêxweş in ku parêzgeha deşta Neynewa bihête dirustkirin. Me divêt palpiştî hebît, ne bi tenê nivîsîna ser kaxezê bît. مشروع يعني أني أرحب بهذا المشروع. Ez pêşwaziya vî projeyê dikim. Me çi arîşe digel nîne. Projeyekê baş e. Bes me vê desthilat hebît û nîmçe xweserî bît. شبه ذاتية. Parêzgeha Neynewa 31 yekeyên kargêrî ne. 17 ji wan digel senterê parêzgehê li jêr kontrola çekdarên DAIŞ in û 13 jî li jêr kontrola hêzên pêşmergeyê ne. بس ده حاليا يعني بصرمة Piştî nemana DAIŞ gelek fere parêzgehek li deşta Neynewa bihête dirustkirin. Ku pitiriya pêkhatên wê Krîstiyan. يعني خاص جوسولاي. Li gorî zanyariyan projek nêvdewletî û navxweyî hevbeş heye. Parêzgeha Neynewa bi ser 5 parêzgehan de bête parvekirin piştî nemana çekdarên DAIŞ. Ew jî her yek ji parêzgehên Şengal, Telafer, Deşta Neynewa, Başûrê Neynewa û Mosil. Gerimbûna babetê kontrolkirina Mosil, basê guhorînên kargêrî û cografiyên parêzgeha Neynewa jî înane rojevê. Pitiriya welatiyan li wê hêviyê ne ku her guhorîneka çêbît bû bitir desteberkirina mafên wan bît. Eyûb Nesrî Rûdaw, Elqoş.